Cardin Slavlovabin. İroyê kemîn zenga sala nû a xwandinên li tava xwandingehên Herêma Kurdistanê halêdan Wezareta Perwerdê jî çend biryarekî nû radgehîne. Bi piştgiriya bêtir ji 1.500.000 xwendikaran û zeng lê hatdan bêtir ji 37,000 mamosta berhevî destpêkirina êkemîn roja werzên wê xwandinê bû. Cemîl Bayek dê gotara vê heftê de ji bo rojnama Azadiya Welatî amajbûyekê kiriye gelê Kurd bi jivanî wê yekê bi Kongrê NATOyê hatba girêdan. Ragahan jî heya niha rewşeka hevawaya cengê yekem heye rojhalata navîn jî serjê nû awayekê din û dîzaynekê nû werbigire lewra weke xwe dibêje heya evkirtina Kurdan û derketin bi awayekê bihêz di vê rewşê de gelek girîng e. Wezareta Xwendina Bala û Vekolînên Zanistî Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar da paşxistina taqîkirinên tanista zanistî ji bo xwendina bilind a masterê ji bo vê sala xwendinê li zanîngehên Herêma Kurdistanê roja pênşembeyê rêkeftê 19 bo roja yekşembeyê rêkeftê 29 ne herwasa Wezareta Xwendina Bilind û Vekolînên Zanistî haydarî da li ser malperê fermiyê xwe ragan herwasa biryar da paşxistina destpêkirina kursê yekemê xwendinê masterê li roja duşembeyê rêkeftê 21 bo roja yekşembeyê rêkeftê 3 Parêzgarê neynawa aşkire kir ku balafirxanên Navdewletiya Musilê tava geştên asmanî xwe ya demekê nediyar ragirtine û mezin berpirsên Bexdayê jî sedema daxistina balafirxanê tometbar kir di daxuyaniyekê de ji bo malperê meda Pirês Esîl Nûceytî ragan ku arma ji destxistina balafirxanê îflîçkirina deverên nazik û giringên Musilê hêbetiya xwe jî nîşan da ku ew kar digel nêzbûna werzê hecê û vekirina hêleka asmaniya nû li hevdê vê mehê de ku Misil û bajêrê Emman ya paytextê Urdunê bi hev re girê dide. Di civînekê de ku şeva derbasbûyî di navbera her sê serokatiyên Iraqê û serkirdên kutleyê siyasî li avahiya civata wezîran bi rêveçûn û Malikî ragan ku hemûyan pêşniyara çareseriya siyasî û aştiyana krîza Sûriya dikin û bi hemû awayekî jî bikaranîna hêza serbazî de ji bo hikûmeta Dîmeşqê red kiriye ji ber ku nexweşiyê bo ser deverê dibe. Serokê Amerîka stayişiya pêşniyara Rûsya kir bi danîna çekê kîmyayê Sûriya li jêr çavdêriya Nêvdewletî de. Têkestî jî kiriye heya niha biryarê kalîker bi bikaranîna hêza serbazî de ji bo wî welatî neda ger Kongrê jî razîbûnê li ser nîşan nedin. Di daxuyanekê de ji bo toran nûçeya NBC ya Amerîkî Barack Obama ragihandiye pêşniyara Moskow îcabî ye. Lê pêtiviya bihûrî serederiyê digel bêkirin û got jî digel civînê de Grûpa 20 de digel Vladimir Putin hefta Rûsyayê basiyan li hev geştine bi rêçareyeka siyasî ji bo krîza Sûriya kiriye. Wezîrê Dervê Fransa ragan welatê bi jivana projeyê biryarekî aristeyî civata asayişê bike û lê de daxwazî li hikûmeta Dîmeşqê bike çekî kîmyayê eşkere biket û bixete jêr çavdêriya Nêvdewletî û piştre razîbûnê li ser pûçelkirina çekan nîşan bide. Di konferansekê rojnamevan de Laurent Fabius eşkere kir ku bi jivana hin civînan digel hefta Rûsyê xwe û Çînî de biket û piştre digel Ban Ki-moon sekreterê giştiyê NATOyên hevgirtî de bicive. Girtiya nûçeyan hat pêşkêşkirin her şad.